Ji bo duyemîn Mîhrîcana Fîlmên Navneteweyî ya Amedê ku îsal bi tema Azadiyê ji bo Rojava bê çêkirin serlêdan berdewam dikin. Mîhrîcana fîlman ku ji bo pêşxistina huner û hişmendiya hunerê ya fîlman çêdibe li ser xeta azadîxwaz û civaka demokratîk her sal pêk tê. Serlêdanên Mîhrîcana ku bi pêşengiya Komeleya Akademiya Sînemaya Rojhilata Navîn û Şaredariyên Amedê bê lidarxistin û dê di navbêra 27 Cotmeh du Sermewezê bê lidarxistin heta 25 Îlonê ew ê berdewam bikin. Beşên pêşbirkê û xelatên ku bên dayîn bi vî awayî ne. Beşa fîlmên metrajdirêj 30,000 TL, beşa kurtefîlman 10,000 TL, beşa belgefîlman 20,000 TL, beşa belgefîlmên navneteweyiya piştgiriya projeyê sê heb bên hilbijartin û ji her yekî re 10,000 TL, beşa senaryoya metrajdirêj a navneteweyiya piştgiriyê 10,000 TL. Derhênerên ku dixwazin fîlmên xwe bigihînin rêveberiya Mîhrîcanê divê di serî de li ser malpera amedfîlmxal.com forma serîlêdanê tije bike û fîlmên xwe li ser riya postê ji Komeleya Akademiya Sînemayê ya Rojhilata Navîn re rê bikin.